Dembaş temaşavanın heja. Ji Washington'e ji stüdyoyên dengê Amerika em dîsa bername Kurtizyon di ekranên Özgür Gidin TV'de ne. Di bername ve hefteyê de em ê ji barekî raporên ji Amerika û ji nûçegihanên mêyên Kurdistanê binin pêş we. Heypîvinek taybet de ve di vê bernameyê de heye. Temaşavanın heja dembaş. Piştî gerkirina Firoka Rusî li ser sînorê Sûriyê û pêwendiyên xirab yên bi mehan, Serokkomara Tirkiye Recep Tayyip Erdogan bi şandeyeke berfireh çi Rusya û li gel Serokê Rusî Vladimir Putin hevdîtin pêk anî. Erdogan spasdariya xwe ji Putinê diyar kir ku piştî hewla darbeyê leşkerî piştgiriyeke xurt daye wî. Merema seredana Serokkomarê Tirkiye bo Rusya bu sakirina têkiliyên alûzên her du welatane piştî Tirkiye li meha 11 sala borî balafireka leşkerê Rusî li ser Tuxîbê Sûriye xistî. Lê sakirina têkiliyan nebtinê wê derbareyê pirsên aborî bin, belkî ev seredana çendîn peyamên cuda rastî welatên Ewropa û Amerîka diket. Pirsên radestkirina oldarê Tirk Fethullah Gulen gorekeftina koçberan digel Ewropa û siyaseta Tirkiye û Amerîkaya cuda derbarê Sûriye, Tirkiye naçar kir rûyê xwe bikte Rusya. Serokkomarê Tirkiye Vladimir Putin bi hevalê ezîz nasan û nêzîkbûna her du welatan bi aramiya cîhanê û herêmê ve girê da. Türk-Rus ilişkileri Tekeliyên diger Rusya ne tenê giringên bu her du welatan. Lê hevkariya me zor giringe bo aştî û aramî û dewlemendiya herêmê û cîhanê. Lê aramiya herêmê û cîhanê pêdivî birekeftina heye derbarê şerê dijî Daişê û şerê navxwîyê Sûriye ku her du welat li du berûkên cuda radwestin. Кстати говоря, договорились о том, что после пресс-конференции Em rê keftiyin piştî van da xweyaniyan. Em li ser çend mijarên cudayên Sûriya rawestiyayîn. Melek gihiştinek hevbeş heye. Ez pişt rastim ku şerê dijî terorîzmê behreka giringe di hevkariya me da. Şarezayên siyasî bawer dikin pêşwaziya germ ya serokê Tirkiye li Rusya hatî kirin, Tirkiye hand dida xwe ji welatên Rojava û NATO dûr bixe. Ji bo Putin û Rusya ez bawer dikim têkdana têkeliyên Tirkiye bi hevalbendên Rojava ve wê Tirkiye hand bide bi tinê stratêjiya xwe li rojhilata navîn birêve bibet û li dawî di qazanca pitiriya Rusya de ye. Tirkiye Fethullah Gulen ew ê li Amerîka dijî gunehbar dikit bi pêkînana kudeta leşkerî dijî hikûmetê û bi zaraveka tund çendîn cara daxwaza radestkirina wî ji Amerîka dikit lê karbidestên Amerîka dibêjin zaravê tund ne alîkar e. Li ser gotarên dijî Amerîka nîgeranî bû me diriz kiriye. Ev renge gotare pê naçît alîkar bin û digel karbidestên Tirkiye me behs kiriye û seredana serokê Tirkiye peywendî bi wan ve heye. Tirkiye duhî sêşembê hûşdarî da welatên yekgirtiyên Amerîka eger Fethullah Gulen radestî Tirkiye neket wê bandoreka zor xirab li ser têkeriyên her du welata hebet. Lê parêzerên Gulen dibêjin divê tawanbarkirina Tirkiye digel qanûnên Amerîka rêk bikevit û rixnegirtina Erdogan ne tawane di qanûna Amerîka da. Xalid Fetah, Dengê Amerîka. Temaşavarên heja niha em ê seredana Birez Erdogan ya Rusyayê bi nivîskar Şehmûd Sefer re biaxivin ku li gel Skype bi me re ye. Birez Sefer, li Tirkiye seredana Erdogan çawa xuya dibe wek serkeftina dîplomatîk ya Erdogana yan ya Putinê û her wiha reaksiyon hebû ji seredana Demirtaş re hevserokê HDP dema ew çû Moskova. Tu bi yekê çawa dibînî? Ya berîhatî slavres bu hemû temaşawanan godaran ev zbar me mînaka xwewanan seba axivin mînakeke baş ji bo têkiliyên navnetevî û ji bo wekî ders wekî em bêjin tecrübeyeke baş bo hukuk û dîplomasiya navnetevî ku kesên sê mehberê karibin xwînê hevdûva xwe dijminatiyeke radeyeke ewqas bilind û tund de piştî sê mehat karibin wek du dostên nêz û du müttefikên baş hevkarên baş hevaya îroniyek jî tê de hêlî gorî min bi rastî ji kîjan alî berokare şîrove bike bêtir wek Kurdekî û bêtir wek em bêjin bi rastî di van demê bi vê rengî de Kurd divêt kîjan çerçeveyê de bin bi wê rengî mirov nîxaş bikij ber ku evana bi xwedî dewletin û pozisyonê wan vê yekê dixwaze dewletê wan û milletê wan vê yekê dixwaze siyasetê de siyaseta navnetevî de bêguman her tişt ser berjevendiya tê ava kirin û berjevendiya Tirkiye jî û mixabiniya Rusya jî di têkileke bi vê rengî de îro têkiliya xwe ser vê yekê ava kirinin em Kurd jî divê hinekî di vê meselê de bêtir yekîtiya xwe binerin û zêde baweriya xwe bi kesekî zêde neyin. Ez bawerim mesela piştî çûna Erdogan ya Rusyayê û têkiliyek wan re
و هنکی باندوره دین سر روجاواجی که از بار موای خالقی پر مزن به هری او جهایت پرسک بن اول پرسامندن يعني او بوكو روسيا اكتورك السركيه لسوريا وحتى نها بيبندين باش لقال يبيجه بكردن روجاوا هي يعني تو پیشبردگی کو گوهرتنک هبه چونکو هناك سيناريو بلادبكو يكجي شرطن يعني داخازن اردوغان ابكو بشرط کو خانزيكي اساد بكه لا دسكترين كردان جدس كردا بين يعني تو لسربه يك تشدويجي يعني و پر دیاری رو دولت ترکیه پر اشکری هم بر کردان اسکاریانا کرد لکشان در دنیای بلکجان آخر دنیای به اگر دخواست کن هب اگر دستکتی کن چه به اگر استاتوی کن چه به یک سال دیجی داد کردن بگومان و ترکیه گلک تاویزا بخواست بده روسیای گلک تشتابه کش با تنه کرد روجاوا کتال کن به اردا ترکیه تونه تو حقوق آوان ده حقوق نامنتوی دیجی به Türkiye tüneyi. Bu deskeftiğin Kürden Rojava çene bir harç tabii ki. Ve sedeme ve zan yani sedeme ve civak nasiyem zan sedeme ve siyasi zanım gelek tiştende. Le mekhabın Drasya xod de ve Kürt zede guhnedin tekli Erdoğan Putin beçiş evdur bejin uçidikin. Em Kürt nav xod em çidikin. Ujbo peş Rojava xod nav kişan siyaset eden. Kişan amur afkar benim bu tegen siyasi. Hemen ki serve psekiniz varım. Ujbo peş Rojava başlar bijber koy Putin ji Erdoğan ji davaya da siyaseta xod meşinin. Ew gori xo Rojava ke diyat kim ser Rojava xo vikarit meşinin. Divê Kurd ji hinekî garibin gori vê ke tevger yani hêzên Rojava, hêzên Rojhilat, hêzên Başûr, hêzên li Bakur. Garibin yekîtiyekê esasî ava bikin û garibin ser vê ke jî siyaseta xod meşinin. Lê mixabin em ê wek ez naxwazim wek peyva piyon bêjim. Lê wek piyonekê bin Rojhilata navîn ser esası siyaseta kesin serdest anjiyeni Kurd devletin Kurdiyên navnetevi avaya dibe rojwere Amerika be dibe rojwere Avrupa dibe rojwere Rusya be li ser qedera me biryarê xwe didin yani hevdîtineke çûyîna Erdoğan ya Rusyayê dike ku ji bo qedera Kurda çerenusa Kurda pêşrojê qet nebil rojava tesirek yancı bandoreke xirab bikin ji bo vê yekê pêş yani. Başa lazım yani Kurd taybeti Kurdiyên rojava tedbirên çi rengê wergirin ku eğer plan hebe plana push bukun yani tu jizani davida siyaset tane kurdu karı be heza siyaset binmeşinin gelek balansen hezen navnetivi jihne yani deve aslında morov lazım çi beke Kurt rekeke biçi rengi yukarı helbijere rast yani her balans herkes zani yani em xeyalina fikrin em nabejin bala Kurt her çeşit tenel gori xwe bi fikrin ya jem bejin tenel gori pozisyona xwe binarxinin û gori xwe binen cameki داویا داوی تکلیه نامنتویان نافخویی هنن اولگوری مرد کار پوزیشن که بده لیت تکنین که از وید بجم یعنی ام هر تمی گردای هن کسامان yani neş bu Euro siyaseti rojavaz bejim 7 sale her dem Kurda mesela jiperçabuna Kurdistan'a bir hatta Euro her timi kesin ok bana bir yardan da hakkeme Kurdade tücari bir yara mevkoçine bu mesela medverde yani Euro bu çi ve pozisyona Erdoğan ya Putin gava du guhar ve khadra mevguhare yani bu çıkava pozisyona devleteke Avrupiya ji Amerika bu guhar ve khadra me Kurda bu guhar bu çe müsaade edin çima mukhas belengazın siyaseten avne tevide siyaseta roşlatan avinde bu men işte girin ke ve hani ki divem serveye kepsekiniz duye bavriye demem jberweji ezana nikarin yek servejim rojava ve eftişbe anje eftişbe ama dikarin ve yani bena rahati vejin ko eftişten ko rojava ben beguman ve beyi گوتنین روسیا بی گوتنین امریکا یا بی گوتنین ولایت کدین و زده نه گوهرتنه پوزیشنامه و امجی یعنی مخاب نفس رو کوره برین کرداجی هر دم خوب پرچه‌ای کی بگیردن یا جی خوب ناوند که یان شام یا جی آنکارا یا جی بغداد یا جی امجی تهران یا جی ینده هنه کی دوی وارده ام خو بگرنس قبل که هن می دین جیم کردان باشه نبسکار کورت شیخ موسی سفر احمد امپرس پاسیت دکن ساس باش تماشان هجا پشتی دربه 15 تباها یا نه سرکتی سرکومار ترکیه رجب طیب اردوغان دانستاندن خواه به پارتین اپوزیسیون را باشترد که جبلی HDP د میتینگا روژا یکشنبه در اردوغان داخواز پارتین اپوزیسیونی CHP و MHP کر لی داخواز بو پارتی آلیگرا کردن HDP نکر جبر بیجی رخنا آتن کرن لسر هلوستاوی جعالی سیاستوانین کرد و روژموانان پیامنار میخج جان فرقین راپورتک لسر وی مجاری آمده کریه
15 Temmuz gecesi پشتی حول ضربه لشکری لچرالی ترکیه لسر ناو دموکراسی شایتین دارخستن به پیشنگی AKP و ولایت آمدجیل پارک اورمانیه هر شب به همان شوی شایتین چکرن. روژا داوی ده مهیه د شاهی مزن استانبول دا پارتین اپوزیسیون MHP و CHP جی آماده بون له HDP نهات بو بخواندن. حتی سروکومار اردوغان گوت پارتیه که پشتوانی رخصنک ترور دکه از چوا بانگی شاهیا شهیدان بکم. Dolayısıyla Türkiye'nin ve Kürdistan'ın her Hevseroka Partiya Herêmên Demokrat DBP Sebat Tuncel li Amedê di preskonferansek de anîzman ku sekna gel al dijî derbê helwesteka pir erîniye lê li dervehîştina HDP ne li gorî ruhê demokrasiyê ye. Wê got polîtikaya şer al dijî Kurdan bingeha derbeyê çêkir. Dişûna ku pirsa Kurd çareser bikin û bi HDP re jî rûnin li dijî Kurdan sê partî eniyek netewî ava kirin û di bingeha vê eniyê de yek al, yek devlet û yek ziman heye ku ev helwest ê bibe sedema tevlîhevî û alîziyên mezintir. Altı mahallede Ji aliyê dinê ve Meclîsa Jinan a Partiya HDP jî li ser rewşa Nisêbînê preskonferansek li dar xist. Parlamenterên HDP Çağlar Demirel, Gülsel Yıldırım û Meral Beştaş her wiha şaredara Nisêbînê Sarakaya di civînê de amade bûn. Şu anda Türkiye'de Meral Danış Beştaş bi bîr xist ku gelek fermandarên di operasyona Nisêbînê de cî girtibûn li dijî hikûmetê di nav hewla derbê de cî girtine. Wê got AKP bi destê xwe endamên FETÖ'yê di dezgehên dewletê de bi cî kir. Gelek fermandar ên ku bajarên Kurdan xera kirin, fermanê ji FETÖ nesendin. Berpirsên wêraniya bajarê Kurdan AKP bi xwe ye. Wê got fermandarên ku dob awayekê lehengî behsa wan dikirin, îro xiyanetê kirin. Ew fermandar hatin girtin. Lê wêraniya ku li bajaran çêkirine û têlên ku li Nisêbînê danîne hên sazkirine li herêmê heman şert û merc, zulm û zora li ser gel bi awayek bêpîvan didome. çocuklarının cenazesi Parlamenter Çağlar Demirel jî got li Nisêbînê 15 tax hene ku neha qedexe li ser 6 taxan didome. Wê anî ziman ku neha dora 6 taxan bi têlan hatine girtin û navçeya Nisêbînê vegeriyaya girtîgehek mezin. Siyasetvana Kurd daxuya kirin ku li taxên qedexe hin mêtên ciwanên Kurd li erdê ne û rûniştvanên taxan jî nikarin herin ser malê xwe. Wê got divê ku ev ablûka li ser Nisêbînê were rakirin. Xecî Canfarxîn, Dengê Amerîka, Amed. Temaşan êja îro roja çarşema agir di nexweşxaneya Yarmûkiyê Nizarokan de ketiye li bajarê Bexdayê de tevî ku karbidestên sexlemê dibêjin 12 bebek jiyana xwe ji dest dane, ev hejmar mixabin zêde bûne li gor agahiyên dawî. Li nexweşxane kariye çend zarokên din rizgar bike û niha wan şandiye nexweşxaneyên din. Paraka karasatên din li Bexda li ser hikûmeta Iraqê hata tûmar kirin. Lê vê carê dîriş karasatên terorîstî saxlemiya Yarmûk li Bexda bêdiyarkirina hûkaran agîra kiltaya zarokbûna berbû derencam. 12 zarok giyanên xwe li dest da. طبيعة الحريق وطبيعة المكان روشا گوتی دا آگر بویه نهشت ام همی زاروکان رزگار بکن نه 12 زاروک درخستن و 12 دین جی دستان آگر بلز بلا بو هر واجی جین جی درخستن Kesûkarên wan zarokan evin vê karasatê giyanên xwe li dest dan girî û qêjît nav saxlemiya Yarmûk hikûmeta Iraqê vê karasatê tûmetbar kirin. Lê layanên peywendîdar li Wezareta Tenduristî amade nebûn ku lêdwanan bidin û bi çi şêwekî qerebuwa kesûkarên wan qurbaniyan bidenebin. الكاميرات تظهر انه الطبيب كاميرا ديار دكن كو پزیشکو هر دو بردستین وی دست به درخستنا زاروکان دکن وان نه زاروک رزگار کرن لی مخابن نگیشتن کویندن رزگار کن اگر با اواکی بهوده بلاو دبا کو کسکی اویا کربا و ندوره کو کریاره که تروریست لی ام لبند راپورتا بلگین گناهکاریان کو او نهال جهه رودانه کار لسر دکن و دیل گو راپورت دیار به اگر کسکی خمساری کریه آننا Paş vê karasatê layanên peywendîdar dezgehên ragihandinê bû romarkirina şînawarên vê karasatê qedexe kirin. Kêmasî û giringî pênedan egerek bûn ku Ewroka nêzîkî 12 zarok li saxlemiya Yarmûk li Bexda giyanên xwe li dest bidin. Piştî vê karasatê pirsyara têde deriştin kî ber pirsyara? Salah Mamarî Dengê Amerîka, Bexda.
Hezên Suriye Demokratîk Hesyede o meclis leşkeriya min biçe operasyona leşkeriya rizgarkirina bajêr hêdî bi dawî tînin. Nihatene texekî biçûk di destê Daişê de maye ku li vedere bi dehan sivîlên dilgirtî wek mertalên zindî tene kar anîn û xebatên rizgarkirina wan ji aliyê Hesyede ve didomin. Operasyona rizgarkirina herêma min bicê berbidawî va diçe. Piştî 2 meh û 10 rojan ji destpêka operasyonê ji sedî 95 ji bajêr hatiye rizgarkirin. Şervanên Encumana Leşkerî ya min bicê dibêjin got piştî şerrekî dijwar wan dikarîbû piraniya bajêr ji bin kontrola çekdarên Daişê derxistana û niha tenê taxek dibin kontrola çekdaran da maye û şer li hewrdora wir bi dijwarî dewam dike. Li gor şervanan got derbeya herî mezin ji bo Daeş rizgarkirina çarkoşeya ewlehî bû. Ji ber got navendên Daeş yên sereke di wir dane. Berî got em bigihêjin min bicê bi çend saetan bazar û çarkoşeya ewlehê hatibû rizgarkirin û pevçûn ber bi deverên dawî yên dibin kontrola Daişê da manî diçûn. Ana sadî heman 95 bêje rizgar hat rizgarkirin tenê di haletê maye û Zatlan wek hûn jî dibînin li vir çete cî barxwenadan wek hûn dibînin ana piranî ana jaw sûkê dibêjin sûq û miqata li vir e hew cî bin deletê me de cî û li vir cî pêşî de bin deletê me de ana ama sadî 10 destê çete maye dixwazin cîkê de biravin cî cîhmîne jê biravin yani îro sibê cî bin bicî temamî ê rizgar bibe. Ji ber got bajarê min bicê ji 4 aliyan va çemberkiriye ji aliyê Encumana Leşkerî va çekdarên Daişê yên di nava bajêr de asî manî bêçare ne. Şervanan diyar kir got di taxa dest wan da mayî bi sedan sivîl dîl girtine û li dora wan mayîn danîne û gorintî dikin got dê avahiyan tevî sivîlan biteqîne heger şervan hewl bidin got wan xelas bikin. Ji wê sedemê jî rizgarkirina min bicê bi derengî dikeve. Di heman dema got em li wir bûn şervanan dikarîbû hejmarek sivîl xelas bikin û dema ew nêzî me bûn mayînek wan va teqiya di encam da zarokekî 9 salî jiyana xweş dest da û di jin jî birîndar bûn. Gelek kesên sivîl hene em nikarîn berdewam bikin ta ku em wan derdixînin û bu hîviya Xwedê em ê berdewam bikin heta yek çekdarê Daeş nemîne. Agahî bû min ji Tirkiye hatin ku Daişê nêzîkî 10,000 kes rehîne girtine. Hêjaya gotinê got Encumana Leşkerî ya min bicê bi alîkariya Hêzên Sûriya Demokratîk û piştgiriya koalîsyona navnetewî ya li dijî Daişê di meha hezêrana vê salê da operasyonek ji bo rizgarkirina herêma min bicê dest pê kir û ta niha bi sedan gund û piraniya bajêr hat derxistin ji bin kontrola Daişê. Em niha li navenda bajarê min bicêne wekî xuya dike li paş me çarkoşeya ewlehê got vê sibê hat kontrol kirin li gorî şervanên Encumana Leşkerî got ji sedî 97 ji bajêr hatiye kontrol kirin û tenê taxa Elsereb li bakurî min bicê maye û niha şervan êrîşa wê taxê dikin got kontrol bikin. Li gorî şervan dibêje got çekdarên Daişê hinek sivîl dîl girtine û niha ew hewl didin got sivîlan ji destê wan xelas bikin. Mahmud Balî dengê Amerîka bajarê min bicê. Roja sêşemê netewên yekbûyî bang li ser aligirên şerker li Sûriyê kir ku bangirbestekî bû 48 saaten her heftê de pêk bînin ku alîkariya mirovahî bikare bigihîje taxên Helebê ku şer li berdewam e di hûrbûnî divê raportê de ye. Şerê giranê bajarê Helebê di navbera hêzên hikûmeta Sûriye û grûpên serhildêr da gelek metirsî derxistin holê li dor jiyana sed hezaran xelkê sivîl ku hatine dorpêçkirin li navçeyên şer. Netewên yekgirtî dibêje nebûna ewlehiyê bûye sedema negihîştina alîkariyên mirovahî bo xelkê sivîl li bajêr. Di meha tebaxê de karvanên mêyên alîkariyê nekarîbûn derbasê nev Helebê bûn. Ew li gor baveriya min ne planê ku me li hev kirîbû. Rewşa ewlehiyê pir dijwar e. Her ji bo hevkarên netewên yekgirtî yên cigerdar jî. Ew dilêrin lê nexwe kujin. Divê rewşekê ewlehî hebe da ew karîbûn derbas bin. Ji ber vê yekê me daxwaza 48 demjimêr agîrbestî kiriye. Ku bi avayekî heftiyane bête cibecihkirin ji hemû aliyan ve. Lê gor netewên yekgirtî niha dora 18 navçeyên dorpêçkirî hene ew nikarin derbasê bin. Piraniya wan dorpêçkirîna ji aliyê hêzên hikûmetê ve ku hewl didin serhildêran têk bibin. Hêzên opozisyonê dibêjin ew ne tenê rastî êrişên hêzên hikûmetê dibin, belê şerê gelek hêzên dinên alîgirên rejîmê dikin.
لگور سروکی کوالسیون سوریا هزین اپوزیسیونه انس العبد که دی کنفرانس که روزنامه‌وانی دا استانبول بحثاوی شریکر. But I think what has been achieved is almost a miracle. از باورم تشتیل حلبی بوی معجزه که جبر کو شروان نبتن شر رژیم دیکن او شر ملیتان حزب الله ین ایرانی و ین روسیا جی دیکن شکاندنا دور پیچ کردنه و در بازبون قناق اکادن کو امنها بحثا رزگار کردنا باجر دیکن براستی معجزه که و صدما کو مکاری بو وان پیش کتنام بدست خین او کو مبریار دا ام ببین یک و به یک دست کار بکن. تیزانین مهابوری هزین حکومت سوری ریا کاستیلو دور پیشکرین که ریا تنه بو نافچین دبن دست سرهلدیران دا لحلبه. هجای گوتنه که شر لگل کری من سوری گرام بویه دمکی دا که پیشبینی آوه که دبه که آخافتن جنوی داویا و مهدا آند دسپیکا مهابه دا بین وجاندن. نل دوری باجار حلب بری چند روزان لپارێزگاها ادلب یا دبن دست سرهلدیران دا ایریشن عزمانیین حکومت سوریه نخوشخانه کا پزیشکن بسینور جخورا کرن آرمانجو ده انجام دا 13 کس هاتن کشتن د ناو دا 5000 و 4 کارمندین رخصتنه بون. ایریشه لگور رخصتنا ناوبوری 7000 کس لدردور به پار کرن جی پیوستین تندرستین بنگهین. و نخوشخانه جه سال 2014 و پشتگیری رخصتنا پزیشکین بسینور وردگرت و روژه پیشوازی 205 نخوشی دکر. صالح نمیجر دنگ امریکا. د سالوگر دویه یا قرقرن شنگاله ده چند دیدوانن ایریشن داعشه و نونرن هزن پاراستنا شنگاله و یکینه برخودان شنگاله بسابان روژن تاریک دکن و لسر ربشن نها آگاهیان دادن. زیادتر جو 2 سالان در بازبون لسر کاراساتا شنگاله کوچکدارن داعش لوی دمی کنترولا پرانیا گند و کمالگهن ازدیا کر بو صدما کشتن و اخسیر کرنا هزاران جملت ازدی هر واسا به هزاران خیزان رویان سر چیای شنگاله جمارک جبرسو تهنادا جان خواه جدز دا جبر کوچکدارن دولتا اسلامی دور پیچا چیای شنگاله کر بو خلق شنگال بلنگاز شنگال دمان خدا غیرت شنگال دا اب بیجمت اب صدامان حتی اب 300 400 500 کرتے حتی اب ہزارہ البی ملوی جوائی دمان اب حالے کی خراب برچی تھی بے سلاح بے عطات دروجہ مقاومت کے روجہ کے موقع پر عطاتے ہوئی خلاص بو متعهد دائے کو دا اول چوے دا مائن حکم اب کفرال برخو سکین ام ترکا چوے ندن اب چیاما آباو یکیما اب زحمت بو خودم هاتنا سریفی چیای آب نما ام 30 نفر بون بالدری که دبیا ما آول دفع زارو کا کن مگو زارو ناقاومینن این مزن گهنا ده ما تریدی اجدارات تریچینین ابوی عیشین حتی هم هاتن مالا اوی جامعه حساب دو غطاسی وی بون کوریوی شهید کت سر مفرقه های گوبل خود لا شيء بنن زهمن اف جامعه الدور ماتوري قو غطاس بو وعالمات هي برچی هر کوره مگورکن افجی خلمتا هر در روژن کارسات دا هندک هزن جدا هاتنه دامزراندن به مبستا براوانی کرنج هاولاتین ازدی و پاراستنا آخا شنگال بکن جا کارسات شنگال 3 هی و 8 2014 دست بکر ساعت 2 به شب شرکت سر شنگال براستی جی کسک بشنگال و نما كجروب سياسي كاقليمي كحكومه فدرالي اياري كاري الوان روجادا نهاتا كرنج ملتي ازديرا كملتي ازدي خلاص ببي ان نيتا كشتين ان نيتا قرتن سياسات كهبو بوليتيكا كودات ماشاندن يا تايبت هرمي شاش بو بو سبب كو فرمان چه سبب سياسات و بوليتيكا هرمي بو اساس هزك خودي وی گلی درکت پیشا فرمان سکنی با استنگ دا دنیا عالم دزانه چتکی اشکره بو پیکی بو یه پیکی بو اساس او خود دیگر درکتن به 100,000 انسان قلدور را در بازی روژاوا کردن روژاوا را در یه 3 ماه کارا ملت در بازی باشور کردن پیشمرگه جوی در باز کردن
هجی گوتنه کارساتا شنگاله گلک ایشوجان پیخو ایناینه وکو تانو که آشکرا کرنا زیدتر جه 28 گورن بکوم و اخسیر کرنا به هزاران جه ازدیان تانو که دستین چکدارن داعش دا هر وصا وقتیانا ازدیان شنگاله جه جهو وارن خواه او زیده بونا دیاردا کوچ کرنه بو ولاتن دروه کاو عمر دنگ امریکا قضا شنگال بربجاری پارتیا کماری بو سرکاتی امریکا دونالد ترامپ دیسا بالکشان سرخواه دما کمپینا ویا روژا سشمی ده. دا خفتن اخویا لباجدار ویلمینگتون یا ایالت نورد کارولینای ده بریز ترامپ گوت بربجار پارتیا دموکرات هیلاری کلینتون و دادن لیبرال بجیره و بین سرکار جبو دادگاه بلندی امریکی. هیلاری دخوازه و جهولی راکه به تایبتی جی یاسaya دیامین از بیجم گر او دادان هل بجیره هون نکارن تشتکی بکن نزانم بلکی جی تشتکش دسته و بی آلی گرن یاسaya دیامین هون دزانن اپوزیسیون ترامپ یک سر خفتن ترامپ به چفتی شروع بکرن و گوتن خفتن ترامپ دی وی واتای کو کلینتون و دادن دادگاه بلندی امریکی بین کشتن لیبر بجار دولمن ترامپ او ادعایم به تندی رد کرد و گوت ت فکرین تند توجید خفتن اوی ده تنیه و گوت کلینتون دخوازه حملاتین امریکی دمالن خدا بی پراستنه بهیله هلبجارتن بو سرکاتی امریکی بردوام کو کتی دما خویا داویا سیمهان هر دو بربجار نها گرانی خود دن سر اکونومیه بربجاری پارتیا کماری دونالد ترامپ د کمپاین ل ایالت میشیگن ده گوت و اکونومی امریکی خردتر بکه او باجاین سر شرکت مزن راکه بربجار پارتیا دموکرات هیلاری کلینتون جد بیجه و لسر افراندنا کار نو بخبته او سمک آوا بکه که درفت بده هر کسی که دخوازن خواندن بلند بردوام بکن. دونالد ترامپ لیانه آبوریا دیترویت گوتا پشتوان خواه پلاناوی بری هر تشتی امریکا و باجار وانو توایا امریکا جتنگاسی رزگار بکه. دته کوشینک برچاو دا جبو به دست خستنا پیتر دنگ دیران ترامپ سوز دا باجی جسر پرانیا امریکیان کم بکه. I am proposing an across-the-board income tax reduction. از پیشنیازا کم کرنا باجه دکم به تایبه جه امریکای دهات ناونجی را اف دی ببه صدم پیدا کرنا به میلیونان کارین باش دولمند و پشکا خواه بدن لی کسا کند پرانا دا دلیوین کار یان جی شیانین ولات ما ویران بکه. ترامپ گوت هیلاری کلینتون ویل لسر شوپا دموکراتان با بهنارتنا کارو برهم دیران بو دروی ولاتیو زیده کرنا باجی. ام برهم اینانا کمپانیان ده امریکا ده هانددن لی اگر بوین لدر وبن دوی باج لسر نبا چاخی برهمین خوانین امریکا. سنگیا گوتارا هیلاری کلینتون جی لفلوریدا لسر پیدا کرنا دلیوین کارین باشتر بو. من دوید او کس بیم یا دلیوین کاری پیدا بکن. دگل بلنکرنا دهاتی. لساد روژن یکی از دیدگل هر دو پارتیان لسر ایاساین کارداری کار بکم که دی مزنتر به شر دوی جهانه. خانم کلینتون گوت جی او کارین نه دی دکارتین ساسکاری و جرخانا آبوری دبن دکارتین وزایا پاقج و تکنولوژیای دبن. و دیسان سوزدان و گراندنا دینین خواندنی لسر خورتان حسان بکرد. اگر تاویا دست به کارداری بکی ام ده دینین خواندناتا را گرین دا پرنتیدوی ورگری جه کارداری خوره. کلینتون ترامپ عیبدار دکا کو او نخودی باورین نوجنه و گوت پلاناوی و باجه لسر کمپانین مزن و دولمندان کم بکا و او استراتیجیا کماریان یا پیشتر نسر کتیب. بالی خواه ترامپ کمپین خواه گرم دکا و جبر بیرو باورین کشدار هفتیه که سوزد بویا. داخل شمو دنگی امریکا. لیستین الیمپیاتن ریو برزیلیا بردوام دکن و ای سال جاره یکی اکو پنابرجی بیشتری ده الیمپیاتان ده دکن. جوان سپوروانن پنابر یک هیکو به چروک خوی سرکتی بالاگل کسان دکشینه. یوسرا ماردینی یا سوری ده پیشبرکن آجنکرینه یا 100 متره ده جیگرد و ایرو جدی ساده ستیلا سربست ده بیشتری دکه.
Rusya bala cihanê kişandı bû, dema revîna ji Yunanistanê re keştiya wan binav bû û ew nêzîkî sê demjîmeran di nav ava Deryaya Ege'de malewanî kiribû ku penaberên nav belemê rizgar bike. Hêjeyê balkişandinê ku 10 sporban li ser navê penaberên cihanê di vê olimpiyatê de cî digirin. Temaşavanên delal ev bername îroya Kurtvizyon em bihevîne ku bername bi dilê ve bû em li benda nîrin rexne û pêşniyarên ve ne kerema xwe birêya e-mail Twitter û pelameya Facebooka peyvendiya me bi me re bikin heta hefteyê pêşiya me bimînin bi xweşî de. Bimînin xweşiyê de dem baş.